Dibêjin xwarinên baharat an jî xwarinên bê baharat xweş in gelo? Her kes dibêje ku xwarinên baharat xweş e. Me ji vê yekê me meraq kir, me mîkrofonê xwe dirêjê xelqê me kir. Me got gelo xwarin bi baharat xweş e an bê baharat? Ka em herin bersiva temaşe bikin. Gora we xwarin bê baharat çê dibin? Na. Çima? Yanî baharat te'mê dixin xwarinê, bêhtir xweş dikin. Birincê qerebîberê carna dixinê, wekî dî tişkî dî çê nakin. Xwarin gelek jê yanî 80% bi baharatê çêdibe, 20% belkî bê baharat çêbe. Yanî xwarina ku bê baharat bê û milet jî wilqa tercîhê nake. Nabe. Ger îlla kî baharat be şîva de. Baharat lezzet dide şîva. Li gorî gelek kesan baharat tam û lezzetê dide xwarinan û dibêjin bê baharat xwarin nabe. Lewra tama hemûyan ji hev cuda ye. Ku qara cigera wan ne rehet be, bira baharata nexwin. Ku qara cigera wan saxlem e, bira temamê baharata bixwin. Tehm dide, lezzet dide. Şîva ku tu dixwî jî ji wê şîvê tu tehm û lezzet dibînî. Lê her baharat li her xwarinê nayê, ji bo vê kes û hostatiyek lazim e. Hinek dema ku xwarin tên çêkirin, hinek jî dema ku tên servîskirin dikevine. Pul bîber, qere bîber û gîjnîş tenê qulanmîş dikim. Te kîjan nav xwarinê xwe da baharatê? Meqarna, hêk, qisir, bilo. Dolma de vê qerabîber nabe û îç pîlaw em dibin hundirê qaburxê ew ya jî. Yanî em temamî şîva de em qerabî baharat em qulanmîş dikin. Pawê ku min got zerdeçal tune ema qerabîber, yenîbahar, çî köfte di her tiştî de em qerabîberê qulanmîş dikin. Hin kes li ser sifreyên xwe kêm nakin, hin kes jî dema biçin kîjan welatî mîna nan û avê bi xwe rê dibin. Ez ser riya emrê me, ez ê çima emrê, min baharatê xwe ji wê dê hazir kirine, ez ê bi xwe re bime wê dê ji bo na gul wê dê xwe me nav xwarina xwe de. Baharat tenê tama xwarinan xweş nakin û ji bo tenduristî û siheta mirovan jî gelek baş in.